Zebûra çilneha. Serwêrê sazbenda ra, Zebûra malbeta Qorax. Bibên wê yekê hemû miletno, gudar bin hemû bineliyê dinê, belengaz û yê esilzade, dewletî û kesîb hev ra tevay. Devê min ê serwextiyê bêje, fikrê dilê min, zanistiyê. Ez ê guhê xwe bidime ser mesela gotî, pê çengê zîz wekim sira gotina xwe. Çima bitirsim ez rojêd xirab de, gava neheqiya neyar dora min bigire. Yê gumana wî li ser qewata wî ye û pê hebûka xwe ye pir difire. Belê ev hebûk nikare wî xilas ke û ne jî berdêlê berva bide Xwedê. Çimkî biha ye qîmetê xilasbûna wan, tu car ew yek nabe ku bê dayîn. Wekî bijî heta hetayê û mirinê ew nebîne. Her kes dibîne ku serwext dimirin, mîna axmax û bêfema inda dibin. Hebûka xwe hineke din rev dihêlin. Qebrê di wan dibine tamê heta hetayê. Ew cî warê di wana qurne qurne ne. Ew in ku navê xwe didine li ser cî miskena. Meriv xêr xweşiyê de dirêj namîne, wê mîna heywên ew ê inda be here. Ew e riya axmaxa, axiriya yê di emrê xwe razî ne. Mîna pêz berbirrî diyarê miriya dibin. Mirin şiwanê wan e. Ew rast berjêrî gorê dibin. Qalbê wan ê birize here, goristanê mala wan be. Lê Xwedanê nefsa min ji destê diyarê miriya xilas ke, belê ew ê min hilde cem xwe. Netirse ku meriv dewletî dibe û hebûka wê malê zêde dibe. Çimkî gawa ew dimire diçe, nikare tiştekî tevî xwe hilde, ev hebûka wî tevî wî naçe. Heger ev saxiya xwe de xwe bextewar dibîne û hemû jî pesnî wî didin, bona ku her tişt wî re li hev tê. Yeke wê here bigihîje wan pêşiyê dixwe û êdî tu car ew ê ronayî nebîne. Meriv ev xêr xaşiyê de ye lê nizane wê mîna heywên inda be.